Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Muhammedin Resulillahi emma ba'du. Gelê xwişk û bira, car dî ve zincîra gunehet mezin em gihiştin êk û di vê xelekê de ji anahiya Xwedê dê behsa guneheka gelek mezin kin ku ew jî neçûna hecê li gel hebîna şiyan e. Rabbil Alemin bêjit Welillahi alen nasi huccul beyti men istata'a ileyhi sebila ve men kefere fe innallaha ganiyyun anil alemin. Sê tişta Rebbil Alemîn di vê ayetê de dibêjin gelê xwişk û bira. Ya êkê ferzbîna çûna hecê, wacibbîna çûna hecê. Ya duwê jik e bo wî kesî ew ê şiyan hebit, ne bo hemî kes ew ê şiyan nebit Rebbil Alemîn lê nagiredin. Û ya siyê jik her kesekê şiyan hebit û neçit, Ve men kefere fe innallaha ganiyyun anil alemîn. Ew kesê kufriyê bi vê çenda henê bikit, bawerî bi çûna hecê nebitin. Rebbil Alemîn bê minet e ji hemî kesê, minet bi kesê nîne. Vica çûna hecê ferda bo wî kesî, wacib e bo wî kesî ew şiyan hebit wekî Pêxember jî dibêje aleyhî selatu weselam, Gelê xelkê Xwedê Tealayê ferz kirî li ser we çûna hecê vêca herin hecê. Vêca herin hecê. Men îstetae îleyhî sebîla. Ew ê pêçêbîn hebit biçitin. Wekî Rebbil Alemîn bêjit, û pêçêbîn çi ye? Şiyan çi tişt in gelê xwişk û bira? Yek, nefeqa çûn û hatinê, parê çûn û hatinê hebit. Du, ew tişte hebit ew ê pê bigihetin. Berê heywan bîn, vê gavê sare ne, otobîs in, tara ne. Sê, rêk emîn bin, yanî emîn bi tişt riha xwe ji û her wisa ji malê xwe ji. Çar, Divêt gel jinkî heger jinik bit mehrem li gel bitin. Mehremek li gel bitin. Pênc, Şiyanêt bedenî hebin anku ne pîr bitin an nisax bitin. Demê jinkek hatî de Pêxemberî ve aleyhî selam got ya Resûlullah bapîrê min neşêt xwe li ser heywanê bigirit bo çûna hecê. Erê ez pêş ve bikim? Pêxemberî got aleyhî selatu selam belê. Her wesa Sehabiyek dî zalamek hat de Pêxemberî ve aleyhî selatu selam got ya Resûlullah babê min ê mirî û heca li ser. Erê ez hecê pêş ve bikim? Gotê tu kurê wî yê mezin ê? Gotê belê e. Gotê heker deynek li ser babê te da, ser babê te ba ma tu da te ne da? Gotê belê ya Resulullah. Got pa hecê pêş wî ve bike, hecê pêş wî ve bike. Û her wesa Rebbil Alemînî gef kir, Ve men kefere fe innallaha xenîyun anil alemîn. Ew ê kufriyê vê heca henê bikit, bawerî pê nebitin, cihûdê pê bikit. Rebbil Alemîn ji hemî kesê bêminettir e. Xwedê Teala minet bi kesê nîne. Vica Ibn Ebbas Xwedê Teala rehmê pê bit û Hesen û Eta bêj deve bûyî kesê ew ê cihûdê bikin. Ew ê bawerî pê nebitin. Vica ev gefa henê gelek gelek dijwar e bi wan kesa wê tesahul û sivikiyê di vê çendê de dikin gelê xwişk û bira. Û ku wan şiyan ji kê teyîn belê pa naçin. Umerê kurê Xetabî Xwedê Teala jê razî bitin got, Her kesekê şiyan hebit bo çûna hecê û neçit, bêje wî bivêt bila bimirit li ser cihiyatiyê û bivê jî bila bimirit li ser filhaniyê. Hind dijwar dît ewana. Îbrahîm û Nexeî dibêjitin, Eswedê kurê Yezîdî cîranek hebî û halxweş bî û belê pa neçû hecê. Îna got cîranê xwe, Heker tu bimirê ez nivêjê li ser te nakim. Ez nivêjê li ser te nakim. Seîdê kurê Cubeyrî jî her wisa cîranek hebî halxweş bî mir û neçûbî hecê. Nivêjê li ser nekir Seîdê kurê Cubeyrî. Heta hindek ulemat got şehad şehdekiya wana nayet qebîlkirinê hebê şiyan hebin û neçin. Çi zirûf ji nebin teban çi uzr nebin. Bica gelek gelek dijwar e kakê min. Ev jî ez ê texîr kim. Pêxember aleyhî selatu weselam bêjitin lezel çûna hecê bikin. Yani ya farz. Ewa farz li ser we. Kesek ji we nizanitin dê çi rêgirî kevin rêkayî de. Belkî siba zirûfek bû te çê, belkî nisaxiyek çê bitin, tu neşê. Bica şeytanê te gelek pîlana bû me deynet kako. Gelek bertîla dite ber rêka me. Gelek davikê xwe li rêka me de vedit. Êk ji wan davêt wî ew e. Dê bêjit te an gelek ji van ser ev şeytan li ser van kenala derdikeve. Dê bêjit ew parê te dê ereba here bide feqîra. Yan ew te li hecê saret kî here bide feqîra. Piştrast be ew ê çin hecê ew in ew ê didin feqîra ji. Nehînin. Wellahî xelkê hind heza li ser vî çûna vê heyî, vî cihê pîroz. Derhem derhem ji qûytê xwarina xwe jê kêm dikin, piç û piç jê vediqetînin her çend e mihtacin ji bo xwarinê jî. Sal bi salê heta kom dikin û çin vî cihê henê. Heta kom dikin û çin vî cihê henê. Davkeka diya şeytanî bo vê gelek ji me şebab taybetî hezir dikin bêjin hêj ez bicî kim. Hij emrên 20 sal e, hij 25 sal e. Kakê min, tu balix bî, te şiyan hene here. Te şiyan hene here. Davek dî ji davê şeytanî ew e teswîf e û tecîl e. Paşê û paşê û te her tecîl bikê û her gîro bikê nexê. Ev sale here. Şiyan ev sala korona heye nîne kel vebî here. Hişyar be nebêje ez ê tecîl kim sala bêt û sala bêt û sala bêt. Pêxemberî aleyhî salatu vesselam Heccetul Weda çi got? Gotê menasikê xwe ji min wergirin. Fe innî la edrî leellî la elqakum ba'de amî hâzâ. Ez nizanim belkî sala bêt hîn min nebînin. Pêxemberî got aleyhî salatu vesselam ka çawa got Meadî demê hinartî Yemenê got ya Mead belkî tu êdî min nebînê piştî vê sala henê tu li ber mizgefta min û qebrê min re biborê. Bi herin wêrê dahîn xweşiyê bibînin gelê xweşk û bira. Wextê Meadî ev tişte ji pêxemberî golê bî aleyhî salatu vesselam kire girî ji ber çi Ji xerîbiya dîrketina ji Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Wellahî min kesek dît xelkê Zaxo bî el Umrê el Medînê hindî min dît nedihat otelê nenivist. Min ji carekê pirsiyar jê kir xal hecî tu bo çi nayê otelê ez te nabînim. Çavî tijî rondik bîn gotî wellahî ez neşêm el Medînê bim û ne li der Pêxemberî bim eleyhî selatû efdal teslîm. Vêca çawa dişmala Xwedê xerîb nabe? Vanê hindekî qest dikinê ev piya çin. Êkê şîşanê 98 roja çû piya heta gehiştî wêrê. Fec'al ef'ideten minen nasi tehwî îleyhim. Ya Xwedê tu dilê hindek ji mirova bere vêrê ve rakêşê. Hej vî cihî bikin. Ev e daha Îbrahîm eleyhîsselam bî. Ku ev rûke dilê geleka bo bo vî cihê henê sojitin. Wellahî. Wellahî. Wefd wefd tu bi Xwedêkî wefdekî ji vî wefdî şerî şerîftir heye. Ev qedirtir heye. Tu bi Xwedêkê çavê te wefdek dîte ji vî vî wefdê henê ev ê çin ber ev Xwedê Teala ve ev qedirtir bin. Ev şerîftir bin. Na wellahî. Um Eymen Xwedê Teala jê razî bitin ku jinka Ebî Elîl Rozbarî bî. Ji Yemenê da ji Misrê efû endarê berev mala Xwedê Teala ve, berev Ke'bê ve bo kirina hecê. Û ew ê bi rê ve dikire girî û subhanallah kelkela xerîbiya wê bû hecê. Ew ê li gel xwe digot heker eve xem û qehra wî kesî bit ev ê dîr ketibit ji malê anku ji mala Xwedê Teala. Badê xema wî kesî û xerîbiya wî kesî çend bitin ew ê ji Xwedanê malê dîr ketî. Herwesa Ebdulmecîd bin Ebî Rewad dibêjitin Jinkek li gel me ji Xurasanê hat ku em çûn bo hecê, bo kirina hecê. Bêjit wextê em daxilî heremê bîn, îna her got evê jinka henê got kanê mala Xudanê min, Xudayê min, kanê mala Xudayê min. Hesed kir Ke'bê bibînitin. Îna demê wextê dîtî çû Ke'bê û riyê xwe pê vena û kire girî û kire girî û kire girî wellahî dibêjin ne rabî heta mirî. Ev e hecekirina wan a bo Ke'bê. Ma tu jê xerîb nebiyeyê. Nê wellahî her kesekê çitin nizan dê kengî çi dibe. Wellahî. Demê tu dibêjê wan kesa wê çûyî ka wesfa wan e wesfê êrê bo min bêje ka çawa bî. Wellahî ew ê ji dil çûyî nizanit ev et wesf bikit. Kelîma bêje te bi tenê dişê vê bêje te kakê min îlleh tu biçê heta tu bizanî ka wesfayê çi ye. Ema hosa ez neşêm bo te bêjim. Lebbeyk Allahumma lebbeyk. Lebbeyk la şerîke leke lebbeyk. Innel hemde wen ni'mete leke vel mulk la şerîke lek. Ev ew dua bîn hey Pêxemberî aleyhî salatu vesselam. Et wan cihadet gotin, wan rêkadet gotin ew cihê diaş Lat û Uzzayê hate kirinê û her wasa Hubelî hate kirinê di van rêka de. De'wa û gaziya tewhîdê vala vekirin û Xwedê Teala got Pêxemberî aleyhî salatu vesselam bêje sehabiya bila dengê xwe bilind kin. Bila dengê xwe bilind kin. Vêca kakê min bîne pêş çavê xwe li Erefatê giriyê hecaca rondikê wana têne xwar û bîra wana li guneha wan ê Rebbil Alemîn şanaziyê pê dibite deh melaîketa et ête ezmanê êkê dibêjitin evana çi divêdin evana çi divêdin. Û ew baş zane ji ka wana çi dibêtin. Ji ber hindê. Çûna vê hecê gelek gelek xêr e. Gelê xwişk û bira, Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjitin, Her kesekê biçit vê heca henê bikitin. Bi ezmanê xwe eziyeta xelkê nekit û bi kiryarê xwe ji eziyeta xelkê nekit, dê ziviritin her wekî şinîka ji dayika xwe bî. Anku bê guneh. Her wisa di hedîseka dî de Pêxemberê aleyhî selatû weselam gote Emroyê kurê Asî, Erê ma tu nizanî Îslam ewa berî xwe dihedimînit, yanî gel tu bisilman bî ew gunehê te kinî piştî ji navit bid Rebbil Alemîn jê dibitin. Her wisa hîcret ji ewa berî xwe jê dibit û her wisa hec ji ewa berî xwe dihedimînit û ji navit bitin. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseka dî de dibêjit Îslamê li ser pênc tişte hatî avakirinê. Ji pênc stîna êkî ji wana çi tişte? Êkî ji wana hec e, êkî ji wana hec e. Heta Aîşa dibêjitin min gote Pêxemberî aleyhî selatu weselam erê cîhad li ser jina heye? Îna Pêxemberî gote aleyhî selatu weselam belê cîhada li ser wana heye. Belê pa cîhada wana şer tê de nîne. Hec û umre ye. Hec û umre ye. Vêca Rebbil Alemîn çûna wê rê bi rizqê me bikit. Wa axîru de'wana enil hemdulîllahî Rebbil Alemîn.